Hûrgiliyên xewna vegera bo Efrînê ji hêla şêwekar Ehrîman Hesen ve bi dirêjahiya salekê ji kar di nava tabloyekê de hatine neqişandin. Ev tabloya ku îro di pêncemîn pêşengeha hunera şêwekarî li bajarê Qamişlo tê pêşkêşkirin. Tevî ku bi dehê tabloyan neqişandiye, lê her xêzek ji vê tabloyê, êşa koçberiyê di mejiyê Ehrîman de ji nû ve ava dikir. Em çaxê ji Efrînê derdiketin, em her kesek em cem çayê lê rûne, ji kêna ve xwe dibêjin Cebel El Ehlam. Em wira diskirîn, me carê dawiyê me li Efrînê nerî. Niha di tablayê min de ev ciya hewe. Em gî wir sikirîn, me carê dawiyê nerî. Me çêkirî kalik ew vedigere, ew jî dîsa wira disikine. Li carê yekemîn li Efrînê baş meyze dike, ew bawer nake vegeriye. Ev tişta ev gî gî hêvî ne. 131 tabloyên ku bi destê 131 hunermendên şêwekarî yên Rojavayê Kurdistanê hatine neqişandin, li navenda Mihemed Şêxo li bajarê Qamişlo di heyama çar rojan de hatine pêşkêşkirin û ta dawiya meha Gulanê bo welatiyên deverê dê pêşangeh li dar be. Îsal ji salê çûnê jî marada me ya pêncemîn jimareke pir zêde him ji milê aliyê jin jî zêde ne û him ji aliyê şêwekarên ku ti carî tevlî ti pêşengehan nebûne jî ji hemû pêkhateyan jî ji xwe rengekî cuda dihat dîtin ji hemû pêkhateyên mukewinê Siryan, Ereb yanî tevlî vê pêşengehê bûn. Cêwaziya vê pêşengehê li gor komîta amedekar ku şêwekar ji tevaya pêkhateyên deverê beşdarî wê bûn. Her wiha ew hunermend bi piraniya xwe jin bûn. Çalakiyên cuda jî di nava pêşangehê de hatine lidarxistin, mîna semînerên hunerî û şahiya bidawîkirina vê çalakiyê tevî xelatkirina hunermendên beşdarî pêşengehê bûbûn ji hêla komîta amedekar. Arya Hacî, Kurdistan 24, Qamişlo.